Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan Sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em geşne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameya we êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin em radbîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo wekî li vêrê giftûgoyek bête çaw giftûgo ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz ev rû em rabûne mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta Omer Koçer endamê Perlemanê Kurdistanê li ser lîsta Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê. Babetê me ev rû ke ya Xwedê dê girêdayî bîtin beşa herî mezin a Herêma Kurdistanê ew jî karakirina perlemanî ye. Destpêkê em dê behsê hindê keyn karakirina perlemanî ergê kê ye. Endam perlemanên Herêma Kurdistanê bi hemî ve çend bûyne cihê fişarê li ser layenên siyasî ku perleman karê xwe biketin. Nekarakirina perlemanî û derkeftina yasaya çend yasayên durist in. Xelkî çend şiyan hene yan xelk çend dişêt eva yasa cêbicê neket. Kî dibêjî te xelkî ev yasa li perlemanî dernekeftiye, ev yasa ne tiştekê yasayî dibêjin yasa û ne tiştekê yasayî ye. Paşan dê behsê wan kombûnakeyn ewên vê dîmayê li Herêma Kurdistanê li ser astê hizba çêdibin. Boçî xelkek yê dilxweş e bi kombûnên hizba. Boçî xelkek wê hizirê diket wextê hizb lê kom bûn dê tiştekê baş çêbît. Boçî xelk hizir naket her ev hizbe bûn Perleman pek xistî. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftûgû kirin. Hînên hêja jî çên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyare hewî dê gehîte mamostayê. Mamosta destpêkê tu gelek bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bû êvara badîna. Di xêra bi destê te û destê te dixweş be. Zor zor spas. Mamosta wekî me gotî li destpêkê em dê behsê hindê keyn kara kirin perlemanî ergî kê ye vêtin kê ev bare milê xwe li ber birba perleman kara kiriba ve. Belê, Bismillahirrahmanirrahim. Destpêkê destxweşiyê li te dikim kak Erbil. Zor spas. Bo vî bernameyê bînim xudan cemawer e. Zor zor spas. Karakirina perlemanî yanî heqpa hemarê kara baye û durist birêve çûbaye û Rast. Ekîd jî weke tu rastgû bî û şefaf û serîh bî li gel xelkî ew ê perleman ji karê xistî tiştê perlemanî kara jî kete be. Ema erkê kê ye? Erkê yanî ev lanet siyasî ev ê ev rûke bûyne eger perleman yanî gehişte evî haletî divê careka dî xilas wext hat û zirofet menteqê jê min dibînîn. Zêdetir xelk jî tehemulê naket van zirofet qeyran û nexweşî û şerê DAIŞ. Dirêj bû. Ev heta yanî zêdetir xelk tehemulê naket. Heqa we ev derse wergirtbaya vala ne zêdetir xelkê eziyet neden, xelkê azar neden. Çawa gihande vê merhelê, gihande vê qînaxê careka dîtir rêk kevin û perleman zorê teve ser karê xwe û welat bê perleman welatekê bê reqabe ye, bê yasa ye, bê biryar e û xelk muhtac e mesela ev kêşa vedî mayekî ya dikandara çêbûy egerê yasayekê ye. Yani xudanê milkî dê şikayetê lê ke, dê dawê lê ke, dê derê xît. Heke ev yasaya li perlemanî mesela berîngê ya hatiye tecmîdkirin ev perlemane Careka dî tişet tecmîd kete ve rawestinî tin da zarar. Yan gengeşê serke sehkete rêke çarekî. Çarekî her du terefa pêk ve kom ket. Tehdîl ket vê qanûn. Ev şolê ne encûmenî ye ne yê meselen kesekê ku biryarê ne ekşit biryarê bidet. Ev yasa ye û yasa perlemanî têne tehdîl kirin, tecmîd kirin, tatîl kirin, ladan. Her wextê perleman nebît gelek kêşe û gelek arîşe û gelek dergeh vedbîtin. Bo her kesekî bi xwe curetê deta xwe xilas Xelatiyê biket. Xelatiyê biket, tiştê biryara derbixî. Reqabe nemaye. Reqabe nemaye. Wextê reqabe nebît, wextê neyêne beramberî perlemanî lêpirsîn lê bête kirin, ev zexta û fişara ser hebîtin, mitmane jî bête wergirtin. Her berpirsek bît, lejne bît, dezgah bît, muessese bît, hey'e bît, wezaret bît, çi dam û dezgeh şer'iyeta xwe ji perlemanî werdigirin. Wextê perleman nema welat şer'iyet tê de nema. Ji ber vê fere ev mesece baş bigehtê. Hêviya me ev ye ku ev pêngavê tên avêtin û layan beref êk û du diçin û nêzîkî êk û du dibin. İnşallah bîte mizgîniyeka xêrê careka dîtir perlemanê em bibînîn dest danîştinê xwe diketin û yasa û biryara dertêxît û bi rolê xwe yê reqabî jî radibîtin. Ew ê perlemanî pek têxît. Bêy pisyarkirin ji hîç layenekê siyasî, hizirkirin jî bo hîç layenekê siyasî. Ma ew ne hikûmet û perleman û hemî tişt ew e. Yanî êk wisa cer'etê bide te xwe vî şûlî xirekê biket. Bêy îstîşara xwe jî pêkê biket û hela herî baş jî ew bît. Ma ew ne wê gavê hikûmet e û biryar derêxistinê ye û cêbecê biken gelî xelkî. Ekîd, bes ew jî divêtin baş yanî bizanîtin dewroberê xwe bixwînîtin û berê xwe dite evî evî şerê mezin û eve Trump dêtin û Xwedê zanît çawa ye şûlê wî. Di çi herb dest pê ket û di çi şer dest pê ketin û ekîd yanî heta navekî kirêt behsî wezîr dîfaê hilbijartin di welatê wî de dikin. Bo yanî eve xir rîsale ne dete alemekê yanî Xorek bêxe. Eve destpêkeke herb mintaqê de çi dibît hemî muhellil hemî siyasetmedar behseke iqlîmî dikin erê dê em em mewqeê me çi bît mehellê me di şerabê çi bît em wisa jik vekirî em wisa ne ne rêk em wisa ne eleqel nav xwe ya xwe em em piçekê hêzekê quwetekê istiqrarekê peyda keyn Da ev dewlete jî rêzê li me bigirin. Wextê teqs kir menteqe, wextê dabeş kir menteqe, wextê gorînek hate di menteqê de, şerek hate çi da em parastî bîn. Heke yanî di çawa xelkek îhtirama te girît heke tu îhtirama xwe negirî. Xelkek di çawa hisêbekê bo te ket heke tu hîn dev û lêvê tê ku dev û lêvê ku çi hisêba bo ku dinekin, çi îhtiramê bo ku dinegirin, îstiqrar nebît sed îhtîmalê xirab waridin. Yanî dest tê werdan bête kirin, temaê di menteqê de bête kirin ya tu jî gaze ya tu jî Heke em xwe nebîne xudanê tu yê. Daîş di zor in nava Xelkekê hey temenayê diket bêt bîte xudan lê û ev e ji Heşdi Şe'bî bi rexme ve ya tête germkirin û hazirkirin. Ev em bînîn Îran şerê diketin Sûriyê bi hemî quweta xwe bi serahet û bi aşkerayî. Ev e Tirkî ya zarabata danîtin li va çiyayê me xira. Em nuqtayekîn ji behrekî. Em ne hind ew hêz û quwetîn em bêjin heke em dê çawa quwet bi xwe elaqatê xwe yê dewlî ev ê ku rêz me tête girtin vê gavê û dîfaş me tête kirin û tealif tête pişta me dijî şerê tîrorê û evan xalê têzê bi xwe îstîfade jê bikeyn xwe bi hêz bêxîn. Ev e bibine eger û ev minteqe boye agir bît eger em zîka tenazulê ji berjewendiyê xwe bikeyn û nêzîkî yek bibîn û rêk kevîn û parleman careka dî bibite kara kirin û Em hinde nêzîkî întîxabata ye û ev e xir divêt berçav bêne wergirtin, layen hemî ev ê bidan ne berçavê di xwe diva danûstandina ku bigihine çareseriyekê. Cenabê te behsê hindek tenazulata kir yanî vêtin mirov hindek tenazulata biket bo yekê ku bigehîte aswekê geştir. Heker hêz û layenekê siyasî ji eva biryarêt ku destê xwe pê vekirî û bi tibil û nênîka xwe pê vekirî ku îlla hosa bît heker ne parlemankarana bît Pîçekê lê siz bît hema hindek nênîka jê berdet. Yanî ew xwe kêm diket yan qedrekê dete xwe mêjû dê behsê wî ket bêjît yan kesî xwe kire he yan jî heker her bi wa tibl û nênûka pê ve bît mêjû dê bi reşbînî behsê wî ket. Qenaeta min hemiyê gehiştîne wê qenaetê lewma ku terefê serekî yê van nakokiya biraderê di partî ne û aşkerayî vê gavê diyar dikin û ew destpêşxeriya cenabê kak Mesûdî behs kirî ku mewzû em amadeyî ne tenazulê bikin û ekîb danin û bo serokatiya herêmê kak Cefer cêgirokê parlemanî bi aşkerayî gotî em amadeyî ne her sê serokatiya danûstandinê li ser bikin û gorî. Her sê serokatiya parlemanî ya hikûmetê jî ya serokatiya herêmê jî. Ev e mesecet wazih in vê dîmayekê tesrîheka dî yanî heta wezara samanê siruştî em amadeyî ne destberdariyê jê bikeyn. Ev e xir micin ku xilas yanî waqi'ê tê te xwendin, zorof nexweş in, minteqeya aloz bît. Heke em zîka rêk nekevîn, îhtîmal e mewce bêt me hemiya bibetin. Ne bes mêjû, xelk û lenet, hema mewce ji me mastir e. Me hemiya li gel xwe bibetin. Paşî em hemî destê xwe deyne ber reqa û peşêman bîn, bêjîn me ew derferes me ketî, em bûyne sebeb. Gelek car dibêjin her kurd ne êkin û kurd ne rêkin û kurd bine sebeb nabine dewlet û ne xelk e. Xelkê amade ye, xelkê misteed e, yê îlahî bi me fere diket, yê dema me diket, yê îtirafê me diket. Em dewlet în, em parleman în, em hikûmet în. Em yanî çi nemaye berev tu xelas Erd û sinûr û. Hemî tiştê te hey. Yanî istiqbala te reîs û serok û alema diketin, melk dikin. Xelas wextê xelfiş yanî dan pê danê bi te biket. Mesalihê te ketîne li gel mesalihê wa. Vê tun tu jî bi xwe vica tenazulê bikey ji hindek daxwaziyê xwe û ev e destpêka wa tenazula ye. Yanî ev çûna partî li dev goran heta dabiranek hebû. Qet'ebûnek hebû. Em teqebulê nakin. Em gelek narîn. Gelek narînîn hema merc û şert û şurût danan an heta filan wez'ne zivrî te ve em narînîn. Nûke ev qebîlkirinayê ku dû û rînştin gelê ku dû ev e destpêkeke û hemiya jî bi îcabî qelem da ev rînştina henê û piştî serê salê dê wekî pêzanînê xola duwê ya danûstandina dest pê ketin. Ev e hemî yanî cihê hêviyê ne ku em bêjîn ne ev miletê navice û dizanîtin ev e destkeftiyê mezin in. Sanehî nîne careka dî bizivirîne xala destpêkê û paşê bizivirîn. Hêviya me ev e ev e bibîte eger ku rêkeftinek çêbîtin û ev milete careka dîtir berev pêş biçîtin. Zor baş. Em dê peywendiyê wergirîn vegirine ve temamî. Kak Barzan êvar baş. Êvarê toş baştir kak Gulbîn. Çavê min fermo bira. Pêş hemû şitêk min destxweşî li cenabit dikim. Zor spas. Hîwadar min ji berdewam bî lew bername ciwanane. Memnûnî te me bira. Pirsiyar min ji bo mamostayê berêz rêz û hurmet bû bo cenabîya. Zor spas. Hindêk pirsiyar ne wekû endam perlemanêk wela min bidewe wekû mamostayekî ayînî ke xelkî Badînan zor mitmaneyan pêda li rêy me li rêy ayînî îslamewe mitmaneyan pêda zor bedaxewe wa derneçû. Li hişê naş wekû piyasa wekû endam perlemanê xwî bi endam perlemanê ezanê wila wela min bidatewe. Yekem yan serokî herêm çi îlaqî ba serokî perlemana heye? Çi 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 peywendî bi ew we girê diriya ka mesel bo nimûne Mesûd Barzanî alê devê perleman ji destkarî bişîne. Yanî ema li çi yasayek heye hez dikem bom rûnî bikatewê. Min ba ba mamosta alê mamostayê ayînî wekû mamostayekî ayînî jî welamim bidewe to îmanet bem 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 Kurdistane heye ke yasayekî hebe ke welatê ka yasa û qanûnekî hebe lem Kurdistana. Mamosta min pirsiyarê tiroş lê dekem. Min xelk xelkî Badînan zor mitmanê be to hebû. Belam zor bedaxewa. Sanî kak Barzan min vêtin babetî ve bîtin min ne îna vêrî ku tu pisyareka kesî lê bikê heqet min îna vêrî tu babetî ve girêdayî bî kara kirina perlemanî û bes seyda ruxset bît ne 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 kara kirina perlemanî ne hatiye vêrê ku tu pisyareka kesî lê bikê heke te vêt pisyareka kesî tu cihê wî dizanî tu şê biçe vêrê. Pisyara te bê babetî ve girêdayî bîte. Hawlatiye tu dê çiye derfûyê hawlatî li vêrê min neyîne tu pisyareka kesî lê bikê kak Barzan min ê îne vêrê weko perlemantar karakirina perlemanî min neyîne vêrê em rabin mihasibawî bikin pa xelkî dengê xwe yê da te û heta dîmaye rastî. Başa başa qeyna li ser li ser qisekê cenab ta. Kak Bulbul can be ser çaw be ser çaw kake to endam perlemanêkî başa çi cawazîkî heye min ew pirsyarem beramberî dekem wekû endam perlemanêka min pê elêm xelk min dengim be to dawa boçî to li heqî dengî min napirsî bo deste kar nakêşî yan bo nalê be Mesûd Barzanî perleman li kê û serokatî perleman li kê min em pirsyare li ew dekem wekû endam perlemanêk ba welamim Geşt zor zor spas bo te memnûnê te me kak Şivan êvar baş. Belê. Kak Şivan kerem ke bira. Belê belê moşte. Ser çavên min fermo. Belê. Kerem ke. Elo. Elo kerem ke kak Şivan. Selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Memnun xêr na seydayê te ser çava seydayê berêz ne kak Şivan. Ser çavên min. Belê elo. Valla min haş heye seyda Şivan min haş te heye kerem ke. Seyda çawan baş in. Em çûyîn efserî. Seyda zor zor supas bo peywendiya te. Kak Barzan behsê hindê diketin. Cenabê te çend bûye cihê dengê xelkî ku xelkî dengê xwe da te careka dijî ev pisyare me ji te kiribû. Her çende min nevêt ez biçime babetê kesokî de yê şexsî çinku te kara kirina perleman ye bes te got rêkê bide yê heqîqet. Te çend hewl dane yan xelkekê çend hay jî heye ku tu ez dihême ser gişt perlemana yê hewlit dey ku perleman kara bîde ve erê bi te bi tenê perleman dê kara bît? Emer Koçer kîj xal e di 111 perlemantara de? Kak Barzan baş waqi'ê me dizanîtin û baş dinyasin û dizanîtin jî û ew axiftin yanî gelekê tên Haqid û keş heş te nakin û yekê hey tu nevê û yekê hey dengî nadete te û yekê hey di her yekê azad e. Xelkê me baş me niyasît û her yekê zanîtin ka çend bawerî û çend mitmane û çend sîqet pê heye an pê nîne. Û zanî jî ka kî hokar û egerê yanî ev welata xirgande evî evî astî. Û îhtîmal e ev birayê evê ku divê te bo xelkî diyar ke tu gunehbar û filan îhtîmal e yanî ew ji her êk ji egera gelek cara her dê biçî her dê dengê xwe dete wan kesa. Evêt eve serê sîh sal ev milete a gihandiye vê Sînê jî ez û tu dê birêve beyn heke wisa bîtin ne kare bît ne mûçe bît ne eve baş dizanîtin ku ne min ne endam perlemana ne piyasa ne biryara serokatiya perlemanî yê çite mala xwe û neşid çi biketin eve heqdana 25 kursiya ya hizba duwê ye neşid bêt dewamî biket û neşid bêt ev welate eve ye waqiî bes erê em vî slûbî û filanî û filanî ne girêdayîn û vê cedelê vebîn û ana vî welatî çareser keyn hêdî hêdî berev yanî rêk kevîn îtîfaqê bikeyn ser hindek xala pêk bên zanî arşit xwe hel keyn hema mucerred mirov ê ku du bişkênît û yê yanî berî gunehkar ket û gunehkarî newêrît behsî wî biket kerem ke yanî tu roja întîxabata bizane ka tu dê fe'len yanî xelkekî têgehînî Xelkek ev rûke hemî dizanît ka eger çi ye yanî tiştekê berze nîne. Mafê xwe yê serekî bi kar bînîtin û bişêtin roja întîxabata da eve bira yanî hizbê. Wî kesî ceza dide tî ev rûke roj înay. Hizbê serekî ne û tu yê yanî dizanî û tu yê dibînî û xelkekê çî dengê xwe dide te van eve yanî wekî te kerem kirî ka çendê dişêt biryarê bidet û çend dişêt û biryar destê kê de ye û sulta kî ye û kî dişêtin guherînê biketin û kî dişêtin Bes hema eleleqel însan zemîrê xwe mirtah ket. Roja întîxabata, roja dengdanê tu hakimî, tu jî wê dengdanê bi kar bîne. Were xelk xelkekî bike sifir, bike pênc sedê, bike deh sedê, bike bila yanî dinya bedil bibît. Ka dê çi lê yet? Bila pêş çavên alemekê diyar bît ev e hizba sîh sala, 40 sal ne derket. Dê tu çi vê xelkî tê bigehînî û şolkey û serkey û yan jî hema tu dê gazda ji wî şexsî key yê ku cihê sîqeta exlebiya xelkê badîna tu dê bêjî hemî tu keyfa te hemî ez im bila bes qel bawer ji te nake. Em dê hîne ve temamiyê Kak Daxaz êvar baş. Kak Daxaz fermo. Kak Daxaz fermo serçava êvar baş. Bes min ser babetê ve yanî mamosta Omerî gelek bijîn gelek tekesî perin dikir yanî ke ê girtin bête wicûdê û ewrûke her tiştek bijîn berê her dewletekê ewrûke li Kurda bes li vêrê yanî min bes telîqa mamostayê divêtin yanî sereray ku ev pêngava havêtî havêtin ku danûstandinê dest pê kirîn bes hêşta Bijîn Kurd ne rêkeftine gelek. Bo nimûne yanî li Bexdayê ji tat nakokin ser mesela bûdçe. Ev e xalek. Xala duwê jî yanî gelek ji serkirdên hizbên siyasî Amerîkayê dibêjin eva partî dike tenê bo kuştina demî. Bes yanî min telîqa mamostayê bidek parlamentarek erê ev fez'a dê rûsa mînît yan jî pêngavê baş havêtine havêtin li dûr axiftinê wan kesa wê divê axiftinê bibêjin ku kuştina demî ye. Zor zor supas bû te. Kak Mihemed êvar baş. Baş kak Bulbul. Ser çavên min. وەڵای کاک بولبول یەعنی کارانەکردنەوەی پەرلەمان ئیستفادەی یەک حیزبی هەیە. بەلێ. ئێستا ئیستفادەی پارتی هەیە پەرلەمان کارا نەکرێ. بەلێ بۆچی بۆچی ئیستفادە پارتی بتەنێ؟ موچەی خەڵک دەبرێ. کاک محەمەد کاک محەمەد پرسیارێ لتە بکەم بۆچی ئیستفادە لایەنێکی بتەنێ هەکە پەرلەمان کارا نەبیتەڤە ئاخر ئەڤ خەلکە هەمی پارتی نینن هەمی یەکگرتوو نینن هەمی گۆڕان نینن خەلک هەمی زەڕەرمەند بوو یانی ساکێ بڕیارە دەرکەویت کەس نزانێت کی لێ دەرکەفت و کەفتەت بوارێ جێبەجێکردنێ دا یانی بەس یانی بەس پارتی وێ گاڤێ مستەفیدە یان بەس پارتی زەڕەرمەندە خەلک هەمی زەڕەرمەندە. نا نا کاک بولبول. بەلێ بەلێ. پارتی مستەفیدە. مستەفیدە. ئا مستەفیدە لەوەی کە پەڕلەمان کارا نەکرێتەوە بە کەیفی خۆی بە کەیفی خۆی قانون دەردەکا بە کەیفی خۆی نەفت دەفرۆشێ ئێستا هیچ حیسابە کاک بلبل بۆ ئەو چوار حیزبە ناکا ئەو پەڕلەمانتارەی کە دانیشتوە لای تو چ حیسا پارتی چ حیسابەکی بۆ یەکگرتوو کردوە چ قسەیەکی بۆ کردوە یانی چی ئێستا ئەو پەڕلەمان کە سەرۆکی هەرێم خۆ خێر بە خەرک ناکا کاکە بەخێر هەشت ساڵی خۆی تەواو کردە خوا حافیزت بێ خۆ خێر بە خەرک دا ناکە هێچ کەدەم کاکە بۆ خۆت بڕۆ کێ دادەنێن با دانێ خۆ خێر بە خەرک دەکا ئەتوو مدەی قانونی خۆت هەشت ساڵ تەواو کردە خوا حافیز تەواو. زۆر باشە کاک محمد ممنونی جەنابت ئەمە زۆر زۆر سوپاس. کاک داخواز بەحسی هندێ دکەتن کورد نەت رێکەفتینە ئوو دێ حەتا کەنگی ئەف رەوشە هوسا بەردەوام بیتن ئەڤا ڤێ گاڤێ چێت بیت ئەوت بێژیتن کو خەلکەک هز بێژیتن پارتی تنێ دەمیت کوژیتن یانی لایەنێ دیارکری دیار کەت لایەنێ ئاشکرا دیار کەت کو پارتیە ڤی وەزعێ هولێ دکەتە و دەمی بتنێت کوژیت رەیا جەنابتت بشتێ بە تەعلیقاویت بێتن. یانی ڤیا مەش خودێ ئەڤەیە کو ئەڤە تیل بیتن و ما یا سیاسیا و نە حەقیقەت بیتن و دەم کوشتن بیتن ئەڤە ژی. Fêleka diya û hîleka diya li xelkekî hejar bête kirin. Mucerred wext birin birîtin. Înşeallah me vê carê pitir dîf layan hemî çunkî îcabî qelem da. Em ve layanê serekiyê Kurdistanê ne û rûniştin gel hemî hate kirin. Wisa îcabî qelem den ku vê carê cidiyeteka hey û projek yê jê hat tê de daxistkirin û partî vê carê projekî yanî dê pêşkêşketin. Ev e yanî her yek vê projê xwe mesela goran e divêtin Serokatiya herêmê em xilas wextê wê na bilkên. Partî divê ne serokatiya parlemanî rêkkeftin têk da ew birayê got çi eleqet pê ve ev boçûnet layanê serekiyê di Kurdistanê ne neya me ye. Em yê islahê ne yê nêzîkî nê ne em ne reqemekên dê mezin încarê di Kurdistanê da. Em yê terefê islahê ne xwîn neyê te rêtin. Alem yani careka nî te xala sifrê. Tu behsê xaleka giring kî mamosta. Ev ev bes temam kem vê cumlê. Yanî meselen partî daxwaza wê serokatiya parlemanî biguherît. Vêtin herêk proje xwe bînît û û ka çi tefsîl, çi mekanîzm, çi aliyet û serokatiya parlemanî biguherî, serokatiya hikûmetê, meselen serokatiya herêmê, heke rêkeftinekanî bête kirin. Ev lane ser hindek xala rêk kevin, ev nakokiyê xwe bes e xelkek zêdetir tehemulê nake. Ez te deme sûyîndê seyda. Kî da xwînê rêjît û da xwîn bo çi hête rêtin? Çimku layenê siyasî hemûya ez bawerê me sûnd xwariye ku xwîn nehête rêtin. Birakujî, xwekujî nebîtin. Erê layenekê siyasî hebû ku da xwînê rêjîtin sera parlemanê? Yanî ma xwîn nehate rêtin Silêmaniyê? Yanî çi kî sebeb bît û ka şolê dadgahê ye û qaziya ye û tehqîq ken û ka Bes xwîn neçûne ser baregayetê ku do ne yanî xwepîşandan hatine kirin. Wez'ê ne aram. Merema te her ew tenê ez ê. Wez'ê wez'ê ne aram wez'ê ne aram yanî wextê xîlaf û nakokî çêbûn hemî teref yanî muerrez in êk yanî hicûmê ser yê dî biketin û ya ya kirî ne xerîb e çend sal a pêketî û partî kurê vî miletî dane kuştin. Da çêbî te ve ew halet Mumkin e. Hera ya rî day sal rî day Amerîka yanî Marlîn Ulbrayt tê bîra te têt. Yani çi ê dirîne destê tê ku dûyt hatîn ew xwîn kî ve çû? Mumkin e di welatê me de em bî dewroberê me xir bûne xwîn. Xelk û bin îmara ve tête derê. Yani di vî wazihê seroberê vê gavê dewlî û şer û her û nukey jî tête rêtin. Yani ev ev tevcîra te ne risale ne ne mesicin yani tê xelkê tête kuştin teror kirin li paytextê li Silêmaniyê li Duhokê xelkê tête kuştin. Ev e muerrez e welateke wextê sa nebît wextê muessesat nebin wextê ihtirama ya qanûnê neyête girtin wextê tenazul bo yekû du neyête kirin luxetê têgihiştinê û tefahumê nemîte nav de luxetê tivengê û sîlehî û debancê dê şol ketin. Zor baş. Nekarakirina parlemanî kî zararmendê êkê bû û mifadar heye heger parleman nebît? Rêk xweşker hene ku hindek karên ne yasayî bikin madem reqabel ser min nîne ez key dilê xwe dê karî kim. Me got kî zararmendê yekê bû û mifadar jî kî bû? Zararmendê yekê geh milet e, hejar e, evê bê mûçe ye, mamosta ye, evê çîta enî holê ve nefsiyen hetimî, pêşmerge ye, eyalê şehîda ye, Rub'a mûçe xelkek wergirîtin, ew jî bi sê heyva carekî heyva deh dê wergirît ev heyva êk e. Ev e zerarmendî êkê wextê yasa hebît, wextê parlemanê aktîv û ew gelek zaxit, gelek fişar dirust bû, her kesek hisêbê bo mesuliyeta xwe diketin, bo ev nefiriya tête berdestî, ev parê tê tesarif kirin, mezaxtin. Na keyfa xwe ye ema 50 hezara dê heciya wergirîm. Çi munasebe? Bo çi dê heciya wergirî? Kî dê muhasebe ava ket? Kî dê vî wezîrî cem bê fireketa parlemanî û dê biştê dê were Ser çi binema ser çi binema dê 50 hezar ji xelkê Yan gelek belkî belkî 40 hezar mirov 50 hezar mirov dê teqdîm ken naçin der navê navê 5 hezar hezar na derkevin. Yani dê baş e evê dî çil dike êwa para Divêtin bêne rawestandin, bêne muhasebekirin, nabî tema bi keyfa xwe zerarmendê yekê milet e. Mifa kesê mifa tê danîn. Qenaeta min hed layanek jî ew birader îşaret kir bes partî an yeketî an filan ev e deselat in evan pêşmergeyê hey evan pareyê destî da ev e wallahi zerarmendê yekî ev e jî kin. Heke bes durist mesecê wergirin û sekine dewletê dewrober ev ê fesad tê da ev ê dalî tê da ev ê şe'b tore bû çi lê hatin? Xirab bûn çi hukimraniya wisa ye? Hukimranî ne ser esasekê durist bîtin karesat e. Her dê bi serê wa de şikêt, her dê bi wa zerar bît. Me divêt welatê me durist bibît, çê bibît, were fiyasa ev vê gavê kî heye dibêjîtin ratib û mûçe bibine karte şoleka xirab e. Çend bin dîwar û çend me çend ser vê şol kir. Rêkûpêkiyek dê çêbît. Rêkûpêkiyek dê çêbît. Ev ev Dê zan kî fermanber e, kî fermanber e, kî çû ji derve, kî yanî basma wî ye û ev xwe yê çêtin û ev parê dî jî xirdê mesela gelek xelkê parê xwe nabetin na seheb ketin. Wextê dît pare gelekê banka siyûlê heye û xudanê proja çend çite parey parê wî hewce banka detê. Kevê hemî çine parê xwe li banka dibiştê pare nîne. Siyûle nîne. Wextê pare hemî mat banka de û herêkê bi kar tîna derê û ştî dewletê pêşkeftî û ev e thiqetek hêdî hêdî dibû xelkê çi bît. Me divêt ev milete ava bît. Em bes e hema her luxetê yanî ev ê mustefîd e ev ê kes mustefîd nîne. Kes mustefîd nîne. Weza yasa nemînît, sulta teşrî'î nemînît ya reqabî nemînîtin hemî dê zerarmend bin. Hewe wekû parlamentar hîn çend bûyne cihê fişarê yan hîn boçî hîn nebûyne cihê fişarê li ser hêz û layenên siyasî ku parleman kara bîte ve rûniştinên xwe hebin, yasa derkevin, gengeşe li ser proja hebît û heta dîmayê. Kak Bilbil, et waqe'et me heye alema şerqî da ved mirovê sarîh bît em zanîn yanî me ew mujtemeyê medenî nîne ew munezematê heqîqî nîn gel eca munezeme ya hizbê a çêkirî. Yanî ne munezemeka heqîqî ye rasteqîne ye tişêtin hizaraha cemawerî bînte yanî cihekî de. Cihekî heve wextê wextekî kêm. Gele cara dibînî welatek wêran bîtin li Ewropa hizaraha rêkxirawê mujtema medenî di alemî ne ser şari'a fişarê ser hikûmeta xwe çêdikin biryara derdixîn musaedat bo dicin. Ev e ne ew welatê medenî ne demokratî ne yasa tê de serwer e munezemat mujtema medenî aktîv in feal in şên dewrê xwe bînin şûn rolê xwe rabin. Ji ber hindê ji xeyrî rêkkeftinê siyasî û tewafuq û yanî ji xeyrî vê nabîte fişar parlamentarê mekî me kere kirî berî nike yanî mewzûê du layenê serekî ev rike nakokî navbeyna we da zorbey parlamentarayê wan e. Her ew nakokin yanî ew parlamentar carê neyê musteed e tu bêjî were rêkevî nayê tu bêjî were pirîn nexwar nayê pirînî. Kî lê pirîn me xwar? Çima li gel kak Sivîl Silêmaniyê an kak Cehferî li Hevlêrê? Bûyne du du ferîq, du parleman, du dever. Ji ber hindê tu dê kê yanî gel rêkevî? Parlamentar dê kî gel rînî? Parlamentar welatekî da yasa tê de serwer bîtin, sulta qevaî hakim bîtin tê de, şêtin reîsî, şêt reîsê hikmetê, şêt wezîrî, bete dadgahê, kê şê şikayetê lê biket, curetê biket, çî şikayetê lê biketin, polîs roja duê bigirin û destê wî girêdin, bene beramberî hakimî. Ev li welatên me de heye. Ev e mumkin e vê gavê. An vêt em tewaqiî bîn, mentiqî bîn, zanîn. Ev e heta em beref wê ye merhelê çîn. Xerb jî destpêkê ne vî şiklî bû. Merhela Hitlerî bû, methela diktatoriyetê bû ya kuştina mirova bû. Bes aqildarê te wa, hekîmê te wa, hêdî hêdî qînaq qînaq em jî yanî destpêkê xelkê me xweş min gelek cara gotî ji derve ta teve. Li cû hey, cinsî hey, hemî ta neve. Ev emelek bû xelkî çêbû. Lêk layan nêzîkî yek bûn, rêk keftin. Hikmeteka binke firawan hate çêkirin, parleman feal bû, xelkê dît ber xwe de behsê bin dîwara yê çite ber esmana, gendalî xirt têne aşkera kirin. Ev e welateke demokratiyet tê de ya tef'îl bîtin. Qanûn tê de ya hêdî hêdî berev ê baş e em welatê xwe hêdî hêdî berev qînaxê baş benî, tiyasayê benî, çaksaziyê benî an jî Xwedê neket hemî tişt tê de tetîl bît û rawestiyet û şol neyête kirin û heta vê ca yanî dibîte sewre û dibîte xwînrêtin û dibîte talan û dewletê biyanî bên maytêkirinê di me bikin û wekî Sûriyê berê xwe tu nizanî çend grop in û çend dewlet şerî Rûsî li kîrê û Îran kîrê û Hizbullah li kîrê û Sûrî li kîrê û hemî tedaxulê dikin. Kurdistan jî vî rengî hemî tema'iyê tê de hey, gaza tê de hey. Dê hemî baş em dê dest xwe dê peşêman bîn dê ber xwe deyê me emin jî nema, istiqrar jî nema. Em menanek bi rehetî dixwar ew jî çû. Zor baş e. Li demê dahatî em dê bersiva vê pisyarê ji te wergirîn. Layenên siyasî ew bûn ku parleman pekê xistî, ji kar kirî û heta dîmayê her navekî bi daniye ser. Boçî evro ke xelkê dilxweş e ku ev layenên siyasiyê kom bin. Kî dê bêjîte xelkî ve ew bûn ku vana parleman rawestandî, çawa ve dê careka dî parlemanî kara kin? Ev pisyare piştî navbirê dihête gengeşe kirin. Gel me bin bîneran piştî navbirê timamiya êvara Badînan e. Mobayla Amsterdam Flower. Mobayleka nazik e, bi şêwazê pertûkê tête vekirin. Mobayla Amsterdam Easy. Mobayla Amsterdam Power, xwedana patriyeka mezin. Mobayla Amsterdam S1. Mobayla Amsterdam S2. Mobayla Amsterdam B1. Tu çi li hemî pêşangeha bi dest xwe ve bînî. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Temamiya êvara Badînan e. Mamosta, parleman karê xwe naket û dem bo demî hindek biryar derkevin zor id qurs in. Hîç hizira vê rewşê id wa biryara da nîne. Nimûna ku vê gavê cenabê te gotî her kesekê biçîtin pêşkêşî bo hecê biketin dê hinde pare lê hêne wergirtin. Berî demekê biryar derkeft her kesê du heyva da serpêçiyên tirimbêla xwe nede dê Fî dibin. Ew bi paşî hate rawestandin û gelekên dî hosa jî yê derkevin û nahêne rawestandin. Xelk dê çawa zan ku ev biryare ne biryarên yasayî ne, divêt perleman va biryara bidet yan jî xelk bêjî em va biryara cêbicê nakeyn. Îlla vêt perleman va biryara bidet. Vêt perleman bidetin û ev tişta xir rên bin. Heta mewzû'êt kamêra û mewzû'êt van enê ve xir piyasa ev rên wiha vêt derkevin. Heke yasa nebît tiştekê ne yasayî Nabî tu nema bi keyfa xwe tu parey ji xelkekî bistênî bijî yanî pare bo çi dê te wergirtin ji ber çi çi munasebetê ye li jina ewqafê li gel wezîrê ewqafê wekalet rîn ji bo xarê û ev gengeşa û babeteyê li gel kirî yanî bes her misir bûye ser çunkî dizanît parleman neyê kara ye misir bûne ser vê û me mihtaciya pê heye û qeyran e û ev bes ev heqe dabû got em Van du sala dê eve ev navê hatine nivisîn bo bo du sala. Piştî hingê piştî van du sala ev navê hatine teqdîm kirin her çi formê dî pê nayêne çêkirin dê her ewan nava ew qebî careka dî Bes formê 5000 lê çi? 5000 ebeden neya neya cihê xwe de ye û ne li gel min gotê jî em wekî yanî li jina nezahê jî dê daxwaz keyn ka ev parê hene hemî bo çend Û kî veçû? Û kî veçû? Divê daxwazê jê keyn, divê elenî û şefafane bên bijin ka ev pare filis filis di çi de serf kir. Heke dê dene wan fermanberê ku dê şolê ew hecê rabin, her feqîr û jar in, mûçe nîne, baş e destê tu hat xweş. Heke yanî dê bo heciya wextê heca wî derket dibêjtê evî hêşta zêde ke para bîne, tebîî ye. Bes hema dê evî parey yanî keyfa xwe kes nezanît wekî hejar gendeliyê dîtir di vî miletî de evêrê Ne vê tewzîheka aşkera ev kitaba resmî dê li parlemanî bo pêşkêş keyn bo me ev ê tewzîhê firê kin. Zor baş e. Dê va her du peywendiya jî wergirîn mamosta. Kak Zêbar êvar baş. Alo merhaba. Serçavê min. Fermo kak Zêbar. Belê dengê me têt? Belê belê dengê te xweş têt kerem ke. Belê sebora tewerê hingû bi rastî min divêt Amajê çend xala bikin. Yekem car wek perleman heqîqet bêînsaf kiriye, dîroka Kurda da şerekê zûrê hatiye kirin, xwîneka zûr hatiye rêtin yan kî bêjin xebat û madîbîneka zûr hatiye kirin, sebebendê ke ev bîne xwedan biryar, bîne xwedan perlemanê xwe. Yanî me'el esef ev rike min gihte vê merhelê em perlemana ya kî bêjin dike perlemanekî şelel. Yanî bes yê şikiliye û çi kombûne tiştek nehate kirin em neş Xaliyên çi biryarekî dijin ya lê dernakevîtin. Belê. Heqîqet ev e zor cihê daxê ye. Û ev e ji xir berzivirîtin. Ev e ji hevî rastî ji ber berjewendiyê teskê tezgî ke hindek kesa, hindek hezba bi taybetî wekî dibêjin kontrola wekî dibêjin herêmê hindî giştiyê kire. Îcar çi wek deselat bîtin, çi nahiyet bazirganî bin, hemî cûngit yê yê hikûmetê Wekî me kontrol kirî. Ev zû cihê doxê ye. Eger bê şekilê ke rastî zû ya giring e. Kurtî. Alo? Kurtî bi kurtî kerem ke kak Zêbar. Belê belê. Belê. Min dê dibêjim bi mêvanê te ji rastî xaliyan yekî dibêjin perleman e heta noke anku dibêjin hizb me yê Kurdî nav perlemanê de Şikayet çima sayeke weko gihîne doza Kurda. Dîtina min hizbêt Kurdî şirek giştî haliye hata vê demê vê da barodoxê zorê nazek. Wekî dibêjin wekî pêtivî di xizmet û doza Kurdî de nebîne. Belê. Vêt ew wekî bêjin wacibê xwe yê mesûliyetî pê re be bi heqîqet. Memnûnî te me. Zor zor spas. Kak Mihemed fermû. Selam aleykum. Selam ser çavê min. Rahmetullah. Xêrat me mamosta kî. Zor zor spas kerem ke. Walla bes min pirsyarekî hebû. Ser çavê min fermo. Fermo. Pirsiyareke kurt û muxtasar. Kerem ke kerem ke. Cewabekê bêjta me. Çunkî me ragihandina gol hindek tişta bû ser êxistina parlemanê tena wî. Gol wî me ragihandin bû yekê ne. Dengê kak Mihemedî gelek nexweş e. Evê kede sîçê goran an partî. Belê. Bes hema kurt û muxtasar. Ez va filan û bizanim min şol vê hem niyê nîne. Belê. Memnûnê te me kak Cemal fermo. Elo êvara te jî baş be. Baştir Silav rêz bi te û bi kadro karmenda te be xêra nega germ mamosta Seyda Omer biyam xêr bêt ka Memnûnê te me. Zor zor spas. Karakirina Perlemanê Kurdistanê Bel. Dîtimin ev layenên hizbî hemî beşdar bûn û perleman nehate karakirin. Bel. Çink egen berê xwe bidenê heta nûke ev ehzabê me hizbî hemî beşdar bûn me gotî dê em şinîka zanîn ku me Kurdistaneke azad heye. Bel. Lê bedaxewe nûke egen sekên Herêma Kurdistanê ya çend salê şêsta de û hêjtir xirabtir. Erê dê kengî ev perlemantarê me hemî di sozekê de nebî xelkî ku careka dî perleman kara biket, careka dî hikûmet bîbîte hikûmeteke xwecihî. Pisyar tenê bo mamosteyê ev e. Erê baş e. Eger vê gavê tu bisehkê tenê pisyara min bo hindê ye ku ser taybet trombêla evrêke bargiranê ku di geleka geleka mezin ketiye ser şofêra. Nîvekî ji wan şofêra hemî ew nî pêşmerge berûnkê şerî ne. Haletê înzar gotiye. Wextê lê de kamêrê de Ser heştê ez tifî du e. Baş e maaşê xwe maaşê xwe şased hezar e. Rast. Eger 400 hezar bo mirorê bin. Ev di hatiye bin hîna bankî veçin. Hûn çawa xwe danin endamê perlemanê xwe danin endamê pkk xwe danin xwe dan xwe dan desthelat. Erê desthelat tenê ev li ser şaşe yan hîn şên bo pkk Zor diyar zor bikin. spas kak Cemal. Serçavê min. Dîma hîk peywendî dê wergirim. Kî bû digel me? Alo, êvar baş Gulbel. Serçavên min kak Kardox, kerem ke. Ez bi xêr hatina mêvanê te dikim Seydayê Memnûnê te me. Zor zor spas. Fermo bira. Bi rastî Seyda ya şiya ya ya li berê xwe rakîn em bînin ser ragihandina çî bi axiftinê li perlemanî em spasiya wî dikîn. Memnûnê te me. Fermo. Û ya êka kar kak Gulbel. Belê. Ev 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 hikmet vê hikmetê bi rastî çi tişt bo vê alemê nehêlaye. Bawer ke bawer ke. Yanî ji bilî bagiraniyê, diltengiyê, dilarawkê, nexweşiya, icdahiya, giraniya tiştî, nebîna sotemeniyê. Yanî hema heta min dê çi bêjin nike bo bo vî perlemanî. Perlemanî çi? Eve çar sal çûn bahê bahê ribekê jî bo vê xelkê şolek nekire. Zor baş. Zor zor. Yanî em hêvî dikin hêvî dikin. Parlemantarê me bi cidî serê tiştî sekinin, ne hema bi hizb kanîba û ne alim ber piya çû. Seyda ewê ale ewê êkî bilind ke şêt bîne xwarê çî. Sadiş sadê wisa gel te. Fer zor zor supas bû te kak Kardox. Xelk hemî hez diket ku heqîqet perleman kara bîte ve û kak Kardoxî peyveka geleka em bijîn giring got yanî ewê ayanekî bilind ket şêt bîn te xarê jî yanî eve civakê rewşenbîr heqîqet Hosa hizir dikin ku wekî ku kak Kardoxî gotî. Kak Zêbar behsê hindî diketin bêjtin hizb hîç tiştek bo Kurdistanê nekiriye hizba neşiyane tiştekê bo bikin her ê ku berûka xwe tişt kiriye û ev rûka hizba perleman pek xistiye. Heger guhê me li hizba bît yanî endam perleman neçîte perlemanî û perleman bête pekxistin û heta dîmayê dê rewş gehîte kîrê çend fere Parlemantar parlemantariya xwe parêzît, nûnerê dengê xelkî bît. Bît! Mamosta, hemî xelkê Yekgirtûa Îslamiya Kurdistanê dengê xwe nedabîte te. Hindeka dengê xwe dabîte te bê layan. Yeketî bît, Goran bît, Partî bît, her kesek bît. Bes tu viyayî. Sarahet û xeyrî te û hemiyê dî viyayî. Çend giring e hîn ev ê parêzin. Kak Bulbul, yanî xelk hinde jara her xedreka dijî lê tête kirin wextê têne yanî xapandin û perde têne ber çavê wan tawanbarî yanî destnîşan neketin û durist nezanîtin ka kî ye tawanê diket û her mesela berî wî bidene parlemantarî berî wî bidene kesê ew ê xemxorê wa û ew ê şev û roj gel wan e ema Hîn bûne wekû cihek em bijîn ku. Li pişt hewe hindek karên dî bêne kirin. Têk helkirina yanî xelkê xirê wekî min berî bernameyê jî nimûnek bo te gotî yekî jinek hebû yekî 99 jin hebûn. Her roj çûna bi xelkî digotî min û hevalê xwe 100 jinê teyn. Dîma yekî gotî bira te hetka min bir. Ez û jinka xwe ne. Tu xudanê 99 hay. Min çi qubahet nekiriye. Ev e kabirayê tu dengê xwe dideyê. Tu diçî piştevaniya wî dikî. Tu bo direqisî ew ê hîlê li te diket. Ew ê malê te dixwit. Ew ê û tu her diçî careka dî direqisî ev ve. Wê gazindê ji xelkê yanî wisa bike ew ê her ew şirîke di vê tawanê de. Ew ê di fesadê dikin. Ew ê di mufsid. Ew ê yanî ne bes guneha wa ye. Neke ew ê hemî gava diçin dengî didene wan gendela û gazindê jî dikin û tavê ne yê baş jî tavê ne yê paqij jî tavê ne yê şerîf jî yê bijinek tinê jî dibijinê te jî sad me sad jinê teyn me sad jinê teyn min hevalê xwe sad jinê teyn. Bira sad jinê çi? Te no tu nehêt birî min ez ji ka xwe niye. Yanî tu vê xelkî şiyar key, xelkî têbigihînî, xelkî bêjî alemekê şiyar be. Ne hema eçê bo te axeft gote te evî yanî mirovê feqîr da lê bideyn eve dize. Ew dizîker e, şiyar be, tehqîqê, sehkê, rast bijî, direwa dike. Zor baş e. Eve eve feqîrek e, eve tawanbarek e, ew nêzîkî yek nekê şiyar bî. Ji wazih e miletê me vê têbigehît û vê aşkera Bizanîtin destê xwe dirêj kete mirovê tawanbar û kê tawanê diket û kê zulmê diket û kê fesadê diket û serindî ji re ewê jî her me nevêtin têkdan û careka dî wêran kê welatê xwe her me rêk bes eve ya hey ku em fişarê ser valayana bêjinê me me ev layane ne. Zor baş. Û ev layane welatê me birêve dibin. Pisyar li her kesekê te kirin lê biştê gorey hecmê me di parlemanî de em di vê em bêjîn kêşê de em jî hind pişikdarîn hind bara me ye jî meselen yê 20 kursî hey ez hindî bîsta Em bêjîn tawanbar im, yê deh hey hindî deha, yê sî hey û hindî sîha û heta dîmayê. Hîn ê girtû berî ne di gotina te de yanî li vê kêşa vê gavê çêbû? Yanî ew bila bo xelkî bîtin û roja întîxabata bila wê hikmê bike çike ez dibêjim a ne ekîd kes nabêjin mastê min ê tirş e. Ez dibêjim ev waqia mesûliyeta xira ye, ev layene xir divê bizanin her exîrê hindî bi zivirîn vê vê zivirokê de her dê çîn ev layene, ev deselat e, ev her du Yanî wekû kak Mihemedî xazil te kirî, tenê partî û goran bûyne egerê ev kêşe çêbûy bila xelk wa uqûbe biket. Yanî herêkê li dîv qederê ka ya Ma her du hizba bi tenê seyda. Her du xelk xelk vê vê hikmî serketin ne ez ne tu ne bi axivnayekî xelk dê roja hilbijartina heke hat xelk dê bizanîtin ka herêkê Bes yeqînen teyawîtin xelkê me û mesalihêt xelkî û van desalata van îmkanatêt xwe yanî gelek zêdetir nayête guherîn. Xidanê 40 kursîka û 30 kursîka gelek nayête guherîn ji mewzûî. Yanî waqi'ê me me'el esef wisa ye ke ew xelkekê wekî te gotî miletêt yanî şiyar û miletê demokratiyet tê de ew xelk hizba eqûbet ken. Hizba yanî hakim çend sala hema dibîşte here mal. Ev di welatê me de gelek av zehmet e. Hêjta xelkê me gehişte wî astî ku fi'len xelkî siza bidin û layena siza bidetin, xelk şêt we biketin. Ev ê biryar gazindê diket û put putê diket û roja întîxabata diçît reqisît. Yanî her dengê xwe didete wî ew ê yanî wekî pêxemberî gotî aleyhî selat selam ew kuna destê xwe kiriye tê re tek pê ve day careka din jî destê xwe dikete wê konê re bibe. Û her gazida jî diket û neyê razî ye jî. Xelk yanî vidibite şiyarkirin ev ê ev ê wisa Her piştevaniya fesadê diket, her piştevaniya mufsidî diket, dizigerî diketin, neheqî diketin. Wextê xeletî kir were siza bide. Eger çi ye, eger çi ye ku xelk destê xwe her dikete tu wê kunê de. Eger çi ye ku me berî berî em biçîne nav birê me pisyar kir. Yanî xelk hemî dizanît kê perleman pek xist. Ev rûke xelk gelekî keyfxweş e ku ew layaneyê kom bin. Guelê ku dut rûyîn nexarê. Xelk bi çi yê dilxweş e? Min vê bizanim ji cenabê te. Xelk bi çi yê dilxweş e? Mana wê hişta bû me geleka may. Heta em gihîne astê yanî miletê pêşkeftî siyasayê de û texyîrê de û deselat bi sanahî bi silmî bête guherîn û bi hilbijartin û ev ê bi çek hatîn û bi şoreş hatîn û bi hatîne yanî hukm û minteqe yê destî de tu bi sanahî nî ev rûke tu bi xeyalata bi çi bijî ez dê piyasayekê hema va bijime herina malê dixwe an bi întîxabata bi dengdanê dê hema bijime Em vêtin eqlane, vêt merhele merhele, qwînax qwînax, hêdî hêdî hêndî em wez'ê me heta vêrê me gelek baş a înay. Em vêrê ve pîç pîçe baştir lê bikeyn. Ev qeyrane jî îhtîmal e em heşiya ba em jê borîn heke fe'len layena çekê yanî durist têgihiştina waqi'î Seydayê Bilbil. Belê. Têgihiştina waqi'î cuz'ekê mezin e ji çareseriya wî. Tu di waqi'ê xwe bigehî. Tu te muşkîleke hayî nav xwe yî li mala xwe de. Tu bizanî yanî çi ye muşkîla te waqi'ê te, egerê te esasî çi ne, çawa ye. Tu dê yanî çareseriyê jî dibîte harîker bo te bo çareseriyê. Bes tu nezanî hema dê herê bi rik bî, herê bi înad bî, her çi daye kurê xwe bi şeqa, ew dê ta, ew dê tiştekî ket, dê debanceke li xwe de dê û dê muşkîlata mezin bî. Bo tu nizanî kanê muşkîla te çi ye, arîşa te çi ye, xelel çi ne, destnîşankirina xelelê, waqi'ê xwe, ev e kî welî dikite, ev e ji kî ve welê hatiye, ev e heval in, ev e înternêt e, ev e. Vê tu arîşa xwe durist bizanî waqi'ê te kî ye, çi ye, quwetê dewlî pişta kê ne, Minteqeya çawa ye, kî îmkanatê qewî hene, kî wereqê zextê vê hene, kî dê hema resen parleman û yasa û xwe dê hema tatîl bin û em xelkî neke qurbanê xwe. Yanî vê tu bizanî, tu waqi'ê xwe durist bixînî û bi hikmet pêngavê xwe bavêjî, berê xwe bideyê dê çawa hêdî hêdî wez'î berev çareseriyê ve bey. Boçî welatên zilhêz evrûke ku destê hindeka Zîqet nava Herêma Kurdistanê de nimûna Amerîka xeyrî wana nebûne egerek yan we nekiriye layenên siyasî kom bibin û bi zîtirîn dem parleman kara bibîteve. Eger çi ne ku ev layene neşiyane heta vê gavê vê xalê çareser kin. Çunkî Amerîka yanî fe'len lawaziyeka pê tê re diyar dibîtin û ev e Rûs tê hate ser mintaqê ev e Îran ya dewrê xwe dibînîtin. Ne hema efsane ye. Ki hez biket ji Amerîka û yanî vêtin jî istiqrarekî û vêtin jî parleman kara bibîtin û la navgehî te yek jî bes evroke qutbekê dijî û quweteka dijî û Tirkiya tê te serxetî û û tehalifê gel Rûsî diketin û ji ber hindê vêt em va tişa xira berçav wergirîn û rêkevîn. Me çi helê dîş rêkevnê zêdetir nîne. Heke ne rêkevîn wekî me gotî mewcedê me xira bet. Bo heşt heyva Parleman bête karakirin, dê çil miadela siyasî gorît, dê şêt çi xizmeta xelkî ket, dê şêt ev ku yasayên derkeftî ku barê xelkî gelek giran kirî, dê şêt eva yasaya hemiya raket. Bo heşt heyva em çi dikin gavê? Yanî kom bin layenê siyasî û kom bin. Parlemanî kara bikin, parlemanî kara bikin. Axir heşt heyvê dimayîn. Bo heşt heyva hîn dê şên çi kin? Axir neşên çi bikin hema her yanî çêtir e ji vî wez'î. Ev bêumêdiya bo xelkî çêbûy, ev yanî dê belkî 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 Tenê ew e ku parleman kara bû ve ev nave li me zêde Ya ne bes kêşê ev ê piştî vê hatîn hema ew jî çareser bibin noke xelkî rub'e mûçeyî ev rîmeka mezin e. Ev paşkewte nemînîtin. Jiyana xelkekî. Bes parey nin seyda berhindê paşkewt û rub'e mûçe. Yanî jiyana melûm e. Melûm e qeyran gelek jî siyasî ye. Qeyran gelek jî siyasî ye. Ne mewzû ev qeyrana siyasî bûye qeyrana iqtisadî ca li keftî. Heke herêkî museytire li ser minteqekê ser hindek bîrê gazê ser herêk ji dîtir nedetin welat bîte yani ez çiya tu çiya. Tu dibêjî bes wa kesa ewên dengê xwe de te qeyran ne tenê em bijîn qeyran hemî siyasî ye ne ewa vê gavê çêbûyê rubu'u mûçe û heta dîmayê ema em lê kom bibîn Dê ribu'u mûçe jî çareser bin hêdî hêdî. Ez çend dibêjin û ew elenî ser mînberê dibêjim, ser Facebookê dibêjim, min çi bawerî bi qeyrana iqtisadî nîne. Ebeden çend DAIŞ, şerê DAIŞ bîtin, çend mewzû ev egerê dibêjin, çend mewzûê ev sohbeta awara bîtin, munezema Yani em bêjin la kêmbûna bihayê gazê bîtin. Bihayê gazê bît. Yani elenî dibêjin, serahet. Wezîrê Samanê Siruştî got 100 dolara jî bît. Xilas, aşkera ke got 100 dolara jî bît naçe bît, mehna wê rîsale û mesaj diyar in. Xwe tênegihînîtin, lanek xwe têgihînîtin ew muşkila wî ye. Wazihe layanê siyasî rêk kevin dê gelek yanî wez'ê çawa bû berî ke. Rojek tu texîr dibû, ratibê durist ne ne rubu'u mûçe û ne. Yanî çi dinya Hindek karên din jî hebûn yanî pare dane xelkî heta axir. Emel hebû yasayê baş derkevin careka dîtir ev silfêt bo zewacê bo xaniya avakirina xaniya proje berdewam şiqe xelkî bi xwe pare dikirine tê re. Yanî ev weza, ev nakokiya çêbûy, ev xir aloziya çêbûn, herêkê museytire ser parê xwe û herêkê nade dijber yê dî û wazih e vêt pêk bin, vêt rêkevin, vêt vêt hemî xelkek jî û komelge medenî jî û layanêt meselen navgêriyê dikin û silahê dikin vêt hemî dewrê xwe bînin ku fe'len zîka filane evê miqata'ê bes e û nêzîkî êk bibin û rêkevin û xilas. Te çi kir bîtin? Te çi kir bî? Min bi serahet carekê di radyoyekê de gotî bû biraderê Goran. Wekî meteleke erebî şekerallahu se'yekum. Te hemî tişt kirin, te tiştekê baş kir, nik te, te meselen hemî yasa û ew te divêt e baş. Te xir çi pê ve hat? Welat xirab bû, welat pê ve nehat, wela were me bi zorî neve careka dî memnûn î tu be be ser xala ewilî ye, ştî berê lê bike. Ştî berê lê bike careka dî were rêkeve. Bêje xelkekî ev e have xir bo te kir û çi pê ve nehat. Ev e waqe. Vê tu nehêlî wez'ê xelkî bidemirît, xelk xirab bibît, cerîmeyê mişe dibin. Xelkê ku didkujît, sereyîna sera mehqûl e welat wisa birêve biçît. Zor baş. Ez ê dîmo hek pirsiyar li cenabê te kem. Yasaya derkevît û karê bi rêve çît û hizir bû parlemantarî nahête kirin û heta dîmayê hizbkê şûla bi rêve denib hikûmeta nîv hikûmeta vê gavê hey û heta dîmayê parleman bû çiye mamosta? Bo çî vî xelkî diwestînin herre dengdanê bike û bi çend heyva dengê em bêjîn lehna li serê xelkî naderkevît û wênê vî li ber dergehî wênê dî bi amûdê ve û heta dîmayê parleman bû çiye madem karên me hemî bi rêve çin. Em hîlekê li xwe dikeyn Me perleman tinê çêkiriye ku bi xwe li pişt wî perlemanî ya me vêtin em bikeyn çi çêbûe? Kak Bibl, em yanî vêtin tiştê durist gorî tiştê xelet nekeyn. Hindî xelet bêne kir, hindî ne tiştên neyasayî hebin. Her bira perleman hebî. Her vêtin em yanî Her dengdan hebî. Her daxwaza dezgeha bikeyn, muesesatê demokratî bikeyn. Eva heqê xelkî ye, mafê miletî ye. Çi miletê perleman nav da, wekî birayî gotî xewna me perleman bû. Xewna me dewlet bûne. Em maqûl e şnîka ev Bes pisyarê ji gelek mirova bike dibişe te bira şûlê me yê bi rê ve çin perleman bû çi ye? Bîtin heta layenên deselat jî ev şûle wekî wan bira îşaret kiriye yanî destxweşiyê li hemiya yanî şûlê bi rê ve çin xelet şûlê bi rê ve çin neyasayî şûlê bi rê ve çin ser hisêba feqîr û jarî Bes xelkê pê razî ye. Pareyê jê te ne jê razî ye. Heke her dirêj bû nedîre wekî gelek welat. Heger jê razî nebî dê dengê nerazîbûnê diyar bît. Ew rast e. Ew rast e cihê xwe de ye. Ew vê vê enî xelk roj bi rojê evê evê wergît û hêviya me ev e ku evan dengdanit bêt û ev xelke yanî piştî ev nexweşiye dîtî xwe muanate ew rîsala wergirt bîtin ku fi'len dewrê xwe bînîtin û xwe bes muesesata çara em yanî tenazulê jê nekeyn û mujteme roj bi rojê bere fiyasayê û muesesatê reqabî û yê şer'î dewrê xwe bibînin û çend dewrê lawaz jî bîtin her em muhawelê bikeyn bi hemî quwet ew muesesata pêz bêxîn. Te min berev dîmahîkê ve çû eger cenabê te peyveka dîmahîkê bî kurtî tu şê kerem key. Destxweşiyê li te dikem û daxwaza min ev e ku yanî ev layenêt bi berîkê opozîsyon bizanin yanî mewqif nebît helwîst nebîtin evan layena berî nûke opozîsyon û ragihandin û rolek wisa tîna û hatin û xelkekî dengekî mezin dayê. Hema vî serûberî wela em ji hikmetê bîn dê xirabtir lê yêt em niza çi bikeyn dê çi Ev vî xelkî ez vî ez vî rolî neyê razî me. Rolekê bibînin fişarekê çêken heke negehine çi encama careka dî opozisyonê bi rabigehînin careka dî tirseheb bibin çi quwet xelkekî nahêline di vî wezî de. Fişarekê çêken muhawelê bikin ev vî wezî çi rêka bît çareser kin nehêlin. Tu digel hindê ê girto jî bîte ve opozisyona care ya Ez gel hindê me çi wereqeka zextî destî da bît kar bînin xelkî ji vê mesatê derbixin. Mamosta Emer zor zor supas bi cenabê tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor supas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gihiştine dîmahîka xeleka evro e bernameyê we yê Vara Badînan. Hêvî dikem em şev me pîçek xizmeta we yên berêz kiribît. Heta em wêno xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.